Mihemed Ebo yek ji neşteciyên gundê Mişko yê rojavayê bajarê Kobanî ye. Piştî rojekê ji biryara wî ku zeviyên xwe pale bike, agir bi zevî ket û tevahî rizqê wî hate şewitandin. Mihemed dibêje ku wî hêviya xwe dabû ser vê mûsimê ta ku rewşa malbata xwe baş bike û zarokên xwe xwedî bike, lê bi têkçûna mûsima wî ew bêhêz dimîne. Yanî va bû şeş heft mehne em vê ceyî dinêrine me bandî va ca çan esa ku em pê xwe ew bikin yanî risek jê bikin. Berî gişkî jî mûsim nabe. Badî mûsimê jî va ara vê ket. Çar zarê me hene kurkekî min î seqet e. û em li xwe dinêrine li vî ceyî dinêrine. Ez goyî hatim min got esa belkî potosê Po parçe herdî xwe potos bikim ew ji dest mirî şewitê ye. Ota ser bergî çû. Bi destpêka pala mûsima ceh û genim li herêma Kobanî bûyerên şewatê jî dest pê dike. Di heman demekê de agir bi zeviyên pênc gundan ket ku nêzî 80 hektar tenê li rojavayê Kobanî şewitî. Cotkarên deverê bangê li Rêveberiya Xweser dikin ku hejmara otombêlên agirvemirandinê zêde bikin û ji bo wan xalan li tevahî deverê ava bikin. Milet hêvî ye ku nû ji rêveberiya re dixwazin nû Şaredariya me li vê derê li Pêndir heye, li vê derê li gundê Mişkû heye, li Mefreqê ji ber ku agirkuj dereng gihîştine vir. Em dibêjin ji wan re dibêjin ino gerek tewr mirî agirkujeke li vir bê, îtfaiyeke li vir bê wê baş bibe. Va xwesteka gundiyan in ê gund gihîşkîne ê va derdoran in ji ber ku niha agir pir çêdibe, germayî pir çêbî, agir pir vê dikeve. Bûyerên şewata zeviyan ji sala borî ve bi awayekî pir dest pê kir. Ku par 435,000 donim li tevahî Rojavayê Kurdistanê û Bakurê Sûrî şewitî. Ku para Kobanî jî 28,000 donim bû. Cotkarên deverê di wê metirsiyê de dijîn ku ji bilî bilindbûna nirxê kel û pelan mûsima wan jî rastî şewatê were û westayiya wan jî têk biçe. Ridwan Bêzar, Kurdistan 24, Gundewarê Kobanê.